Dengê dehola şer di navbera Îran û Amerîka de bihêz tê û tirs di dilê xelkê deverê û herêmên nêzîkî Îranê de derdikeve. Şirovekarên siyasî dibêjin her metirsiyek û fişarek li ser Îranê wê çi bi warî de be, wê pelê xwe bavêje dewlet û hêz û mîlîsyan girêdayî wê û hevalbendên wê. Di çarçoveya şerê devkî û ragihandinê di navbera Washington û Tehranê de ji ber bernameya atomî ango newewî û destwerdana Îranê di karûbarên dewletên herêmî de. Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Elî wiha got, Ji rûxana rejîma Seddam Hisên 2003 û heta weke îro çi dengek bilind di siyasî û leşkerî wisa nehatiye. Lewma pêşbîniya şerekî tê kirin ku Amerîka bibe ser Îranê ji ber rola Îranê ya xirab û destwerdana wê di dewletên herêmê de û her egera milmilaniyekî yan şerekî wê bandora wê li ser dewlet û hevalbend û hevpeymaniyê Îranê jî hebe. Mihemed Elî herwesa got, Dibe ku ev fişarekî aborî be li ser Îranê da ku hinek sizaş bike li ser rola xwe di herêmê de kêm bike. Endamê Polîtbîroya Partî da zanîn ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Îran rolekî xirab di Sûriyê de dîtiye û piştevan bûye ji rejîma Esed re û şerê opozisyona Sûrî bi dirêjahî şerê Sûriyê kiriye û yek ji dewletên berpirs e di ber gehiştina rewşa Sûriyê bo vê astê. Mihemed Elî da zanîn ku çi paşvegerek yan lawazbûnek di helwêsta Îranê de wê hêza rejîma Sûriyê lawaz bike û di alîkar be di serkeftina çareseriya siyasî di rewşa Sûriyê de bi awayekî giştî.